Silav. Merhaba ji havano îro lîstika me heye li Yenî Sahne koma me ya ji Amedê ya şanoya bajara Amedê vê hatine li benda min in. Em diçine Yenî Sahne saet 3 ya lîstika me heye. Haydi em herin. Ev der sahname ye yenî sahne vêga me harin hevalê me tev ji Amedê hatine. De werin. Jî kiribû. Tu çi dikê? Pîpa wî ya. Em ê qas kedî harin kulîsê. Ev der sehna me ye. Bawer ke haziriyê dikin. Oo, têra tu. Ya, sahne kiribû. Xwe dibînin haziriyê dikin hevalê me. İsmail abi, ronayê te tamam mı? Hema. Hema hema. Ta Özkan, Özkan dizanê dibê çi? Dibe, dibe weke belediye başkanî kameraya xwe xwe re dike. Tamam çûn kulîsê me dîsa dê bibînin. Faruk ev der jî kulîsa me ye. Bira bilîzin. Tabu utiya min a. Erê xwedê xwedê utiya min a. Na na tu ji hej utiye dikê. Ev ê min e ba te post. Baş e. Ev der jî postum na ne postum do. Navê birê çi bû? Kulîs kulîs. Kulîsa me ye biçekî tevlî hev e. Faruk birê ji bikişîne. Em li virê cilê xwe dixerînin. Postum mostumê me. Li virê li virê heval noşxeynî me çend komedî din jî dilîzin. Kostümê wan e, ê lîstikê me hene, ê komê din hene. Û aliyê din jî hevalê jin cilê xwe dixerînin. Xwazem were em virê jî bibînin. Kî heye li wir? Müsait gelo? Merhaba Em ji bo ew ke vîdeokê dikişînin. Ji bo lîstika me a û ji bo vê sahne Ev der jî hevalê me jin cilê xwe dixerînin dibîne çiqa çiqa gune ne li erdê rûniştîne makyaja xwe dikin. Ew demam derkevine ser sahneyê jî em ji vir biderkevin. Hevalê me jî ronahiyê xwe eyar dikin. Faruk çi dikê? Te taytê bikişa? Zehmet e Farûq zanê ev kostûm. 50 qat kostûm xwe dikim û xwêdan didim. Kekê, we cil cil nav ew kê de bûn, we hiç nederxistibûn ne? Ev cil nav Ê gerek ayakkabıya mı? Ayakkabıya mı pay acaba? Dera mı? Dera. Ew ew kane? Valiz. Valiz var mı? Vay vay tam da. Aman abi tişörtünü. Peki aa çavê te weka ew kan aa. Çawa dî toka. Ya dî kaya. Çawa ya Faruk? Ulan şaş lê xistiye. Kad nabêje. Yere yere abi. Ay bas. Bas bas. Na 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 na. Tamam Faruk tamam. Tamam razı kir te taytê me jî kişand. Faruk ez bir çaketê jî xwe kim. Ez çiqas yaqişqilî dibim zanê. Çêbû? Tamam mı? Ama amade ne? Ji bo lîstikê. Mamosta. Vê lîstikê nû tê Batmanê ne? Çawa ye? Kelecanî Belê em bi lîstika xwe dek û dolabê siqaf her cara yekemîn em tên Batmanê. Lê bi lîstik nedîbûn her tim hatin. Erê erê. Ev berê gelek Bo min jî kelecaneke mezin e. Ji ber ku ez cara yekemîn ez li ser vê sahnê bi komeke dî re bilîzim. Erê. Ji ber wê yekê kêfxweş im. Ji ber ku tu tevî kom bû. Yava spas. Xwe amade kir. Gelekî xwe amade kir. Peki. Taytê te taytê te sanki ew bûya. Çi bûye? Açık çê bûya. Em ew kelê nexin fondoten. Sen dibe çima hem? Sam delar bûya kekê. Baş sam. Aksiyonê fırın. Action. Sor kıyma. Em tamam et. İnşallah. Sahnesi da şuna ver. Cile xwe kirine. Kenar çi ye? Hema tu bi aqlê çi gerê? Kenar derkeve ser sahnê. Rêca dema lîstikê. Heke bobelat li min qewme. Bêguman ez ê bimirim. Wonderful! Simple present tense. Berî şeş mehan nîvê şevê te dît ku zilamekî dabû pey te. Tu jî çawa tirsiya. Tu tirsiya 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 reviya nîvê te cêkê asê bû û tu ket nav çala bû. Ew kure zilam ez bûme serî. Ka bipirse ji bo çi min wa. Ez ya. Ez bila bipirse. Hala ka bipirse. Lîstika me qediya, em westiyan û lê zêde zêde xweş bû. Gelek spas.